Em hatin xapandin. Gotin pere pere dan kerê me kirin bela serê me. Xweyinga me em çi bikin îro veya ji destê me tên. Pere neda kerê me nedibû bela serê me. Em wiya dixwazin hevalno em dixwazin 31ê vê mehê de em bi ser kevin. İnşallah Teala ya Rabbil Alemin. Tu sanduqê me ne tije bikî ya Rabbim. Tu dilê dijmina ê xayîn bi meşa nekî ya Rabbim. Îdî bes bes îdî bes heya vira gere vê mehê de biqede em bi serkevin. Serkeftin û serkeftin û serkeftin û dem û dem û tim û tim heya mirinê tim û tim jî dem. Heyanî roja mirinê jî em li ber sandoqê xwe bin û em ser sandoqa xwe werin kuştinê. Em û ya dixwazin ji gelê xwe silav û rêz, silav û rêz ji gelê me re, silav û rêz. Spas. Gelê me.